Dem baş bînerên hêja careke din xêratina we dikim di bernamak nû ji weşana zindiya Facebooka Dengê Amerîka û hunera dîjîtal. Hêvîdar im ku tenduristiya we teva baş be û wek me ji wer gotibû em ê îro berdewamiya xeleka berê bikin û li ser kar bikin ew tiştê ku me behsa wê kiribû li ser şêwazên hunerê û di nav re jî ez ê ji we re hunerek yan jî berhemek taybet çêbikim. Hêvîdar im ku bi dilê we be hûn jî bişopînin û ger hûn karibin jî hûn ji aliyê xwe bela bikin wê gelkî baş be û pirsê we hebin jî hûn ê bişên ji hevkarên Ferhad re. Ferhad niha mikrofon bi te re ye. Belê Luqman spas, roja te bi xêr. Ev dibêjim dema nîvro ye êdî temaşevanên hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin hêvî dikin ku baş bin, weşanekî nû ya zindî hunera şêwekariya dîjîtal bi pêşkêşkariya hunermend Luqman Ehmed dest pê kiriye. Em benda pirsên we ne, benda rexne û pêşniyazên we ne li her derekî ku niha me dibînin ji me re bişînin ji bo zengînkirina wê bernameyê hêvî dikin ku bername bi dilê wê jî bê. Ez herim bi soranî jî silavekî bikim Luqman. Ezîzan û xoşewîst bîneranî pexşî rastoxoyê Facebookî Dengî Emrîka li her kuê cîhan hen hîwadarîn ke kat û satekî xoş be ser birin pexşekî rastoxoman li beşî Kurdî Dengî Emrîka û li Facebook û YouTubeî beşî Kurdî Dengî Emrîka û li ser hunerî şêwekarî dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeş teneka destî pê kirdûwe çawe rê rexne û pêşniyarakan tenîn bo pir reng kirinî em bernameye herwiha eger pirsêktan hebû etwan li beşî komenteke bo man binûsin binûsin li kuê em bernameye ebînin û pirsekentan binêrin ke min bîgeyên me hunermend Luqman Ehmed Luqman kerem bike. Belê Ferhad gelek spas bo alîkariya te. Silav ji Washingtonê, ji beşê Kurdî yê Dengê Amerîka, ji her kesî re yê ku me temaşe dikin. Hêvîdar im ku ev bername bi dilê we be û heger pirsê we hebin ji kerema xwe re bişînin ji Ferhad re. Hevkarê min wê ew ê bişînin ji min re û em karin bi hevdû re bersiva bidin. Hinekî jî biaxivin li ser teknîk û şêwazên yê hunera dîjîtal. Îro em ê dîsanê jî berdewamiya ew behsa me xeleka çû me behsa riyalîzmê kir. Ew hunereke ku li gor rexnevanan dibêjin ku ew gava yekêm bû ji karê nûjeniya hunerê yan modernîzmê ku bû bi deriyekî nih vekir li pêşiya hunera şêwekarî û hunerên din ê jî rastî ku ew di dawiya 1840 di 43 di dest pê kir û heyanî dora 1880 di tiştekî wisa berdewam kir. Li du wêna îja qonaxê nehatin. Ew bûn sedemek ku derî li pêşiya hunerê vekin û gelek hunermendê baş derketin di nav de ku bandorek mezin heya roja îro jî li hunerê kirine. Yek ji wana ku dibêjin ew bavê vê şêwazê ye Gustave Courbet ku Hunermendekî Ferensî û bi xwe ev ev şêwaz yan dîbistan li Ferensa li Parîsê dest pê kir. Wek me berê got berê huner di a di stûdyoya de bû huner tiştên girêdayî daxwaza bûn daxwazê kesê ku dixwest. Ev hunermendana xwestin ku hunerê derxînin kolana derxînin nav nav xelkê. Ji ber lo jî gelek şêwazên wan bi bi xuristê girêdayî, bi xelkê girêdayî û di nav staylê wan de ya şêwazê wan mere dibînî vî tiştê yanî cotkar çêkirine, dar çêkirine, xezal çêkirine, mirov di nav civatê de çêkirine. Bi rastî ressamên yan hunermendê gelekî baş derketine. Ez ji wer hinek nimûne wilo bi lez li ser Înternetê em nikarin bi rastî gelek tişta bi wer par vekin mixabin ji ber mesela copyright em ê li ser kar bikin ku em ji wer tiştê taybet çêbikin ku hûn jî karibin sûdakê jê bigirin lê niha bi awayekî wilo bi lez ez ê şanî we bidim bê ev çawa ne heger di riya înternetê re mere li google binere ev dîbistan ya realism navekî din jî jê re heye jê re dibêjin naturalism yanî girêdayî bi xwezayê ve ji ber wilo hûn dibînin bê çawa tabloyên wan Gelekî bi xwezayê girêdayî bi awayekî gelekî horbîn û xweşik yanî dixwestin ku rengê tam rengê ê tiştê ber çava dixistin ser tabloyê xwe hûn dibînin şêwazên wan gelek hene. Bera ji bo hayê we jê hebe di dîroka hunerê de berî wan hebûn yanî ew kara dikirin. Vermeer û Rembrandt û em bêjin dibistana Holendî ya Barok ew kesana Kar dikirin rastî li ser, lê belê neketibû şêwazekî ku bê belakirin bib wek dîbistanekê, ew Gustav Courbet û di wê demê de dest bi şêwaza nuh kir û ew şêwaz navek stend û bela bû li dawiyê bû wek me got bingeha yekê ji bo ku hunerek din hunera nûjen li întîbaî û te'bîrî û em bêjin ew navê. Ku hatine dîbistanên nû, nûjen ê ku li ser destê hunermendê gelekî bihêz bûn, guhertinek mezin di şêwaza hunerê dikirin heta roja îro jî ew tişta berdewam dibe. Wek hûn dibînin ku çawa hunerê wan hinek ê xwezayî hinek jî ê kesan e. Ji nav wan kesana ê ku em karin bêjin ê ku gelekî navdar ne tenê li Fransa bûn, li Amerîka jî hebûn, li Rûsya jî hebûn. Mesela li Amerîka em bêjin bala xwe bidênê ez bêjim Andrew White ku yekî ji hunermendê gelekî navdar e li Amerîka û li alemê jî li dinyayê navekî wî mezin heye û dibînin hunera wî çawa li ser bengehên yê riyalîzmê hatiye avakirin û wî daket daket nav jiyana Amerîka û di jiyana Amerîkî de hûn dibînin çawa kar karî wî gelekî navdar bi rastî ez bêjim ji ber ku şêwazekî xweşik çêkiriye jiyana mirova bi awayekî gelekî balkêş û rast yanî tu guhertin nexistiye ti em bêjin lo guhertin nexistî ew ew rengên li ber çava. Wekî dinê jî Li Fransa em bêjin hunermendekî Fransî heye, ev jî navîna Domyê ku gelekî navdar bû bi karîkator. Ji ber me got me got ew hunera han guhertin kir ku nêzîkî gel bû, nêzîkî xelkê bû. Ev hunermendê han hingî jê hatî bû di riya karîkator de û ew ji kesê ku pêşîn bi rastî ku huner Hêdî hêdî bi alî guhertinê çû çawa matîvên karîkator çêbike, rexna li civatê bike, li desthilatê bike, li gelek tişta bike, tiştên gendeliyê bike bi riya hunera xwe ya karîkator û wekî dinê jî di aliyê dinê cî xurt û rastî bine ev hûn dibînin bi awayekî wilo biçûk li ber belkî li çaxwanê dike. Lê ev şêwazê nwî ne ku ew jî bû bengehek li du wêna hin hunermendê din ev riya şopandin. Thomas Eakins ew jî yekî hunermendekî Emerîkî ye. Bala xwe bidêne hunera wî li van mozexanên li Washington û li hinek mozexanê dinê jî gelekî navdar hene. Wî jî jiyana Emerîkiya çêkiriye. Bala xwe bidêne bê çawa mirov in, portreyên gelek ji wan û wekî dinê jî jiyana xelkê, jiyana di nav mala de li dervî mala çawa çêkiriye. Yê gelekî navdar bi rastî li Amerîka James Whistler got ev ya ev taybet ev dayika xwe çêkiribû, sûretê dayika wî hûn dibînin. Sûretê dayika wî yek ji tabloyên gelekî navdar bûye. Dayika wî wilo cilê reş lê yî û xaçikek spî li serê wê yî û rûniştî yî. Ew tablo gelekî bela bû Û ev bi rastî ev jî wek me got bandorek ta nû bû li ser hunerê ku bi bi hestekî xweşik û sivik bi awayekî sivik karîbû tabloyekî gelekî serkeftî çêbike û evana bûn bengeh bi rastî ji bo hunera ya nûjen ku niha em dibînin. Hunermendekî din jî heye Edward Manet ku ew jî yek ji kesên navdar bû di vê di vê vê xelekê de yanî ev xeleka em bêjin ya realîzmê û ev kesê han dawiyê ew û Edward Monet Claude Monet bi hevdu re dibistana ya întîbaî çêkirin ku ew bû ja gavek nuh bû tecrûbak nuh bû lê belê evana Ev Edward Manet bi xwe dest bi wextê dest bi kar kirî bi karê realîzmê kirî û tabloyek wî heye Olympiad ku gelekî navdar bû. Eweya bû gavek ji bo guhertinê. Gelek gelek dibêjin ew tablo hişt ku guhertin di hunera ya yan konsepte yan naveroka tabloyê di çêbibe û bibe deriyekî nuh ji bo hunera nûjen. Me got me behsa Millet kir, Jane Millet got ew jî yek ji kesên hunermendên Frensî navdar e, wî jiyana xelkê bêtir li nav cotkara tabloyî gelek belkî we di mala dîtine ê cotkar jin in erdê ka di erda di kar dikin wek cotkara ew gelekî navdar e di malê gelek xelka de ez bawer dikim û ez bêjim Yekî Rûsî heyî gelekî navdar e, Êliya Repîn got ew yekî ji kesê herî bi bandor e bi rastî di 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 hunera şêwekariya cîhanê de wekû kesekî bi hêz got karîbû gelek tişta bi hevdûr têxi tabloya xwe de û bandorek mezin li hunerê kiriye. Wî Tolstoy çêkirî gelek kesê navdar di li Rûsya çêkiribû di wê demê de dema Qeyser de. Û hunera wî bi rastî gelekî serkeftî ye, heyanî ana jî lêkolîn li ser karî wî dibe. Ez dibêjim ya dawî jî Gustav Korbê, bi lez em ê karî wî jî bînin. Gustav Korbê hûn dibînin tablî wî çawa ne, gelek wî portrê xwe çêdikir û diket nav xwezayê jî, li ser xwezayê jî gelek tablo çêkirine û sûretê mirova jî çêkirine. Ji ber lo lê dinerin ku ew yek ji kesê ê serekî yan damezrînerê serekî ji hunera riyalîzmê û ji ber vî hawî navî wî ketî bûyî bavê hunera riyalîzmê. Hêvîdar im ku ev tiştana baş bin, dilê we bin û hûn karibin sûdakê jê bin. Hûn karin lê bigerin, hûn karin lêkolînê bikin. Niha heyanî ana jî riyalîzm hîn jî sax e, hîn jî berdewam e. Û xelk jê hez dikin. Çima ji xelk jê hez dikin em bêjin? Xelk jê hez dikin ji ber ku nêzîkî xelkê yê. Gelekî pêwîst nake wek fotograf e bi xwe, gelekî nêzîkî kamêrê yê. Ji ber wê dema ku riyalîzm derket fotograf jî êdî hêdî hêdî çêdibû. Xelk bi hacet bûn ku tiştekî bi çav bibînin nêzîkî wan be. Gelekî pêwîst nedikir ku herin têkevin Herin ciyekî ne ê wan be, yanî em bêjin wek hunera romansî. Gelek xelk jiyana wan ne xweş bû, kêfa wan nedihat ku ew jiyaneke xeyalî ye yan jiyaneke dûrî jiyana rast rasteqîn e. Ji ber lo xelk bi çavê wan li ew hunera hanî bû. Heya roja îro jî xelk jê hez dikin û gelek hunermendê serkeftî hene li dinyayê ew hunera hîn berdewam dikin ji ber ku dibêjin ew Xeta yan jî pêlika a serekî di hunerê de heger hunermend nizanibe wê xetê yan wê şêwazê bi kar bîne, ew hunermend ne serkeftî dibê ku di wê derbas bibe û hunermendên û jin di cîhan di cîhana hunerê de jî yê navdar em bêjin wek Picasso em nimûnakê bînin ew di wê riyê derbas bûye di riya riyalîzmê derbas bûye hetanî ku karî û bigê astekê ku îja şêwaza xwe ya taybet çêbike. Belê Luqman, gelekî spas ji bo wan agahîdanên giring bi rastî li ser forma realîzmê ku naturalîzm beşekî serekî ye ji wê formê, gelekî gelekî bingeyekî wê giring heye li hunera cîhanê de. Ez bi rastî agahîdanên gelekî giring bûn wan şêwekarên hunermendên binavûbang ji wê formê de ku gelekî baş bûn. Di heman demê de Luqman ez dixwazim bêjim ku Zefer Gêzer, Mehmûd Selçûq, Hulusi Altun, Iskender Varol, Şanaz Ehmed, Sukru Sevinç silav şandine em jî silav dişînin ji wan re li her derekî wê cîhanê ku niha me dibînin. Kerem ke Luqman em karin devam bikin. Silav ji wan re jî gelek spasiya wan dikim. Silavê me ji wan re ji her kesê ku me temaşe dike û hêvîdar im ku bi dilê we bin ev tiştanê ku em pêşkêş dikin wek carek dinê min got. Bera hûn bi me re bin ku em karibin tiştekî baş pêşkêşî we bikin. Pirsê we hebin ji kerema xwe re wan pirsana bişînin. Ez ê gelek kêfxweş bim ku ez û hevkarê xwe Ferhad em alîkar bin ji we re bersiva bidin. Wek min got em me behsa riyalîzmê kir di nav re jî her beşekî mêwilo bikin behsa beşekî ji hunerê bikin û di nav re jî tiştekî nêzîkî wê hunerê yanî em ne serê 100% lê belê nêzîkî wê ji ber ku ji ber wexta me û dema me gelekî tune ye em ê ji teknîka dîjîtal çawa me re kare tiştekî xweşik çêbike ku li ser ew fikrên ku yan jî tiştê me behs kiribû me me qala wê kir. Îro Ez dixwazim ji we re xwezayê çêbikim. Xwezayê jî ku ji ber beşek ji riyalîzmê çawa me re çêbike bi riya hunera dîjîtal, bi qelem û iPada ku li destê me re di û bi bernamaya apa Procreate ya ku ez bi kar tînim. Em ê tiştekî çêbikin wek em bêjin hinek çiya û golek avê û dar û çawa em karibin lo rengekî xweşik jê çêbikin. Pêşî berî her tiştî ez ê werim ji xwe re pelekê pelekê ava bikim. Pela ku me ava kiriyê yan me çêbikin. Di me got jî bera me hayê we jê hebe carek nê dubare bikim. Ev jimarên gol kêlekê dibê hayê we jê hebe. Ewana ê bilindbûnê yanî kualîtiyayê bilind dike dadixîne. Wextê ku em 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 tiştekî baş çê bikin bera piçek kualîtiyayê bilind dibe ji ber ku alîkariyê dike. 2300 bi 3000 a baş e. Bi vî hawî ana ew dirêj e ez ê biqulpînim min destê xwe danî ser bala xwe dênê ana wilo bû bû panikî. Niha ez dixwazim tiştekî çê bikim wilo ez ê bi skêç çê bikim û em ê dawiyê werin îja bi rengamê çê bikin. Baş ana me ji xwe me reng jî li vê de rengê me hazir in. Şêwazê renga hûn dibînin gelek şêwazên wan hene. Avayî hûn dibînin bê çawayî. Em ê bera vî rengî bi ez ê werim rengekî reş tarî bi qelemê, qelema sketch. Ez ê rêwe bidim bê ka ez ê çê bikim û ez ê dawiyê herim renga û ja bi renga em ê çê bikin. Em tiştekî wisa bêjin. Bera wilo bi. Dibînin em çiyakî çê bikin. Bera alvê de be. Belê Luqman çiya her tim dîroka Kurdan de hebûye ji bo Kurdan girêk evekî naskiriye xwezayekî naskiriye û yanî Luqman ez dixwazim wê demê de ez wê bêjim temaşewanê hêja ku me dibînin eger karibin li cem xwe ji kerema xwe parve bikin wê weşana zindî ku zêdetir em karibin bên dîtin û mirovên zêdetir tevlî wê weşanê bibin û eger hûn karibin li cem xwe Facebook û YouTube'a Pişka Kurdiyê Dengê Emrîka li cem xwe biecibînin, like bikin ku ew jî alîkarî dike ji ber wê ku em zêdetir bigihîjin hevwelatiyên xwe. Belê Ferat rast dibêje. Ez jî hêvî dikim. Ez hêvî dikim ku hûn sûdakê ji van bernama bigirin. Bi rastî ew bername gelek pirsa dikin dê ew çawa ye, ev bername çî çilo ye. Berê min got destpêkê de hunera dîjîtal niha pir bela dibe li dinyayê. Gelekî bela dibe û em di karê xwe de jî li Dengê Amerîka di bernama xwe de ya Heftreng gelek cara em raporta çêdikin giştik girêdana wê bi hunera dîjîtal e. Ji ber wilo dîjîtal li pêş dikeve û ev dema pandemîk yan dema veyrusa korona ku xelk gelek li malê bûn zehmet bû ji bo derketinê û çûnhatinê ev derfeteke ku mere karibe fêdê ji teknolojiya bike Tiştê xwe bîne ber çavan û fêdakê jê bike. Dibînin ana ez bêjim ev şêwaz e. A tiştekî wilo zê çê bikim. Gola avê yê û çiyayê hinek çiyan û li vê de jî esmaneke û em bêjin siya wê jî wê di nav avê de xwanê bike. Xwedê bê çawa ye. Niha bi vî rengî ev sketch e. Sketchayê çêkir lê belê ez ê herim bi renga yekser bi renga çê bikim û ez ê hêdî hêdî gav bi gav pêşkêşî we bikim. Gelek tişt pêwîst nakin di vê di vê karî de. Berê me gelek tişt me digot clipping mask me bi kar tanî me em tiştekî bi kar nayînî gelekî sade û rehet ji ber ku em karibin sûdakê jê bigirin. Ka bereqe. Luqman di heman demê jî de mamosteyê hêja, hunermendê hêja Xozan Birader silav û rêz şandiye. Em jî silav dikin. Herwiha Mûsa Ebdo silav dikin, silav û rêz şandiye. Li her derekî hin hêvî dikin ku sax û silamet bin. Gelek spas ji wan re jî, silavê me ji wan re jî. Bi rastî ew jî xwedî ked in û Berhema wan jî cihê rêzê ye. Ez gelek kêfxweş dibim ku niha me temaşe dikin û em bi wan re van tiştana parve dikin. Em dixwazin ku huner geş bibe di nav me de. Bi rastî huner pir girîng e û em tiştê destê xwe de em bi we re parve kin bera ji me re tenê remîne. Bera em çav teng nebin. Em her tiştê ku bi me re heye em pêşkêşî we bikin da ku hûn him kêfxweşiyekê jê bigirin him sûdakê jê bigirin. Baş e niha Pelam vekiriye, em ê dest pê bikin niha ez ê tabloya xwe çêbikim. Ez çawa bikim? Pêşî min rengê xwe amade kirine, reng hûn dibînin. Ev rengana yan jî hûn karin li gor xwe, li gor wêneyê ku hûn jê bigirin ya di xeyala we de. Baştir e ku hûn karibin kesê ku nih dest pê dike baştir e ku wêneyekî derxîne ji wêneyekî ji înternetê ya bi kamêra xwe, bi telefona xwe her ciyekî asan bi gelek zehmetiyê wê tune be. Ji ber ku zehmet be karê me re jî zehmet dibe. Rehet be hinek rengê rehet ez ê deynim sûretkî bigirim û ez ê ji ber wê çê bikim. Heger na ji xeyala xwe jî hûn karin çê bikin dibê piçekî mesela renga hûn zanibin li ser kar bikin. Ew jî tecrûbiyêr tê me re nika di şevorokê de nas bike lê me re hêdî hêdî gava bavêje. Ka hevdûr e em werin pêşî ez werim firça xwe bineqînim. Em ê ji firça sketch wan derkevin ez ê herim Airbrush li cem me û ez werim ya medium. Em ê vana tenê bi kar bînin. Pir belkî carekê em ê firçak dinê bi kar bînin lê piranî ez ê van firçana bi kar bînim. Firça medium û ez ê biraqe ji bo ezmana ez ê bêjim soft, bera soft baştir e. Ez dixwazim pêşî ezmanê xwe çêbikim. Qatayekê vala ye, werim rengê xwe bineqînim. Reng bera piçekî, bera ev renga be. Baş. Çûçik bikim. Dibînin? Niha hinkî daxînim opasîtiya wê. Ez çi dikim? Hêdîka. Ez ê wilo wek ezman. Ezmanê xwe çêbikim. Ev ezmanê piçekî bi aliyê ewr wilo ewr tê de yê, em ew wilo çêbikin. Li du wêna ez werim rengê xwe biguherînim. Ez ê bikim rengekî piçekî firça xwe biçûk bikim. Hinkî sore ve yanî ser bi alî zer û pirtiqalî ve. Werim reng dîsanê biguherînim. Ev renga hêdî nêzîktir dibe. Hewlo. Dibînin bû sê qat li cem me. Dibînin wê çawa çêdibe. Sê qat. Ez dixwazim wan piçekî têkel bikim. Li vê der li cem me optionek heye. Gaussian Blur. Ew ji Photoshopê wan anîne. Bê gotik zehmetiyê tê dibîn ew li halê xwe ji te re renga dixin nav hevdû de. Eger ez lê klîk bikim bala xwe dê ji min yek a qelemê derdikeve yek layer derdikeve. Ez werim layer û ez layer wextê klîk dikim şîn dibe hûn dibînin çawa bi qelema xwe dînim ser. Bala xwe dên xetek şîn li jor li ser destê rastê derdikeve. Ez gelekî têkel bikim, hindikî hûn dibînin guhertin çê dibe. Hûn dibînin bê çawa hêdî hêdî. Ez bigînim astekê ku bi dilê min be. Yanî ku reng têkeve nav hevdû de ev baş e ji min re. Wisa baş e. Çekî vekirîtir aholo. Me ana girt. Niha li cem me ev ewreyê min çêbû. Ez ê werim niha qatek nuh çêbikim. Me qatek nuh çêkir û zê firça xwe îcde biguherînim. Ez ê werim ya rengekî bi ser şîn û şînê piçekî tarî. Min firça xwe, ez ê firça xwe biguherînim bibim werim ser medium û Ev ê jî biçekî bînim ortê. Binerim bê firçam çi qasî ewlo baş e ji min re. Ez çawa bikim zê niha çiya çê bikim. Çiya asan e ji xwe yanî hûn hûn zanin em ê ema wilo çê bikin tiştekî wilo berçav tune ye. Wilo baş çiya ez bar dikim. Ferhat dikare ji min re bêje heger Baş be yan neba. Tu xwediyê çiya yî? Tu ji çiya yî? Tu çiya yî? Tu karî ji min re bêjî. Ez li çiya ez ez li deştayê çêbûm rastî. Ez li bajar çêbûm. Ez gelekî çiya nizanim. Bes yanî ez ji çiya hez dikim rastî. Ez ê ka carek din ê jî wilo hewl bidim. Okey. Niha me ev çiya çêkir. Bera wilo be. Ez ê dagirim. Rengê wî hatiye girtin. Divê ez bigirim. Ha min çi biborin. Min tiştek şaş kir. Hûn zanin çima min opasitiya wê na kêm kirî. Çê nabe ez opasitiya wê kêm bikim. Ji ber lo şaş çêdibe. Lazim ez bigirim. Ez bêjim. Niha ew çiya me çêkir, bala xwe dêne. Ez har qatek dinê çêbikim. Qatek din. Dîsanê werim firça xwe bînim li eynî firçeyê min bilind kiriyê zê daxînim vêya biçekî û zê werim rengê biçekî vekirîtir çêbikim. Çiyakî din. Ez bigirim. Ev çiyayê din. Ez werim çiyakî din çêbikim qatek din û ez werim rengê xwe biguherînim bera îja reng tarîtir bi. Luqman em gerek wê meseleyê jî zanibin niha ew bi xeyal çêdibe. Yanî bingehekî wê xeyal heye. Ne wisa ye. Tiştekî ber destê me de tune ye. Em stûdyoyê de rûniştine. Em tenê niha bi xeyal wê meseleyê çêdikin. Ne wisa ye. Belê rast. Niha bala xwe dêne çawa yê. Ez vana ê zêde ez karim rajê mê ji ber ciyê zêde. Ji ber ku gola avê ye. Niha piçekî sûretê min bala xwe dêne çawa derket ji min re. Şikil ji min re çêbû. Ez dixwazim êdî hêdî hêdî dest bi. Rengê bikim. Ez ê pêşî werim li binî li vê deja avê çêbikim. Qatek nuh çêbikim. Dibînin. Bira ne rast bi viya de. Eholo. Li cem me hûn dibînin çawa şiklê çiya çêbû. Niha îca zê al al vê de wilo cêkî çêbikim. Go wilo erd ketî nav avê de û hinek dar li ser çêbikim û dawiyê îca mê bilîzin reng ji bo ku ana giştik yek reng e. Nexweşik em ê wan li wan rengana çêbikin, ewrê xwe çêbikin, ezman xweşik bi ser hevdû dibînin. Ka bi hevdû re. Ez werim ana qatek nuh dîsanê çêbikim û ez werim firça xwe biguherînim bera firça min ya tarî bi û di nav re alvê de hêdî hêdî firça min biçûk e ez ê tiştekî wilo çêbikim. Yanî piçek erd ez bêjim ez wilo dibêjim ez dibêm tiştek mebesta min jê ser axê yê tarî ana hinekî ez ê wilo bikim. Ne gelkî serrast be xem nake ji ber ku yanî tiştekî di ber çavê me tune yê bi rastî em tenê wilo dixwazin ku şiklekî jêr ava bikin. Niha we dît çawa çêbû. Ez werim ana werim ser çiya, ev çiyayê ê dawî. Ez bi çekî kar bikim ji ber ku ez dixwazim wilo dûrbûnek di nav wê û erdê di wê de çêbe. Ez werim firça xwe reng biguherînim. Bira rengê hinkî kesk be. Bi çekî firça xwe biçûk bikim. Ana vana tenê tiştê ja rengan e. Min şiklê xwe yê dîdî çêkir. Ji ber dûr diveya. Besayê we ji mesela a qata hebe yanî gelekî girîng e ku em bi wan mijûl bibin û zanibin qat çawa bi kar tên. Niha ez ê werim ser qata xwe ya ev erdahan û ez ê firça xwe werim ja reng bikim bi kesk. Hêdî hêdî. Renga têxim nava dû de. Wek mere resim dike. Reng ji xwe têkel dibin. Biguherînin rengê xwe. Her carê dibê ku em vê tiştî zanibin. Ne di carekê çêdibe. Dîsanê werim tarî bikim hinekî. Ez ana tenê çi dikim bi renga. Dibînin? Hêdî hêdî rengê xwe Firça xwe mezin bikim. Dibe çawa çêbû. Halce me şikil, şikilê erdê jî biçek derket, biçekî jora wê tarî bikim avê de. Baş. Niha ez ê çi bikim? Ez ê werim dara çê bikim û ez ya berî ez dara çê bikim ka bera ez werim ezman û çiya çê bikim. Ana erda me ji min re diyar bû ji min re çawa yê. Ka ez werim ezman îca çê bikim. Ez werim ezman qata a yekê min got ev ezman e. Ji ezman ez ê werim firça xwe eynî firçê ez naguherînim û ez ê werim reng. Ez ê hêdî hêdî bi rengê pirtiqalî û rengê şîn a ev rengê hanê. Rengê wek rengê pembe. Ez ewra çêbikim. Firça xwe bi çêkî biçûk bikim. Veya jî piçekî daxîn û pestiyayna. Hema hêdî hêdî destê xwe bidênim. Ana ew wek hûn dizanin ewr heyî tê de lê bera em desta çêbikin. Yanî di nav di nav vê softwareê de danîne firçak heye ya ewr e. Ez çê dikim ana ewrê xwe hêdî hêdî ava dikim. Ewrekî tarî li vê de biçekî. Hewlo. Baş. Niha ez werim dîsanê Firça xwe biguherînim rengekî a ev rengê hanê rengê fûşî hêdî firça xwe dibînin di paş ciya de wextê goro dera ava te dî wilo çîk dibe ewr sor dibin hinekî ez ne ewr giştikî sor dikim tenê qiraxa ewr. Mezin bikim hinekî. Pê jî bira biçek tarî sorbûn têkevê. Biçûk bikim. Ewlo dibînin. Hêdî hêdî ava dibe. Yani te dî wek me got evana piçek wext cê lazim ez bi dest çê dikim. Dixwazim ku hûn jî vana fêr bibin. Ça wek resm e. Wek çawa me re tabloyekê ava bike. Tenê destê xwe hêdî hêdî fêr dikim û ez tînim bi alî ku ez wek çawa firçê bi kar tînim. Erê ew em bêjin software e, teknolojiyayî bes ez karim wê wê bi rengekî çê bikim ku destê xwe fêr bikim. Çawa ez karibim hunerekê bi xwe ava bikim. Werim ser Renga carek dinê rengê ê zer hinekî hêdîka wilo dibînin. Tenê wilo destê xwe dêmê hew. Wilo. Niha tişt nav ewr de ez werim piçekî navê renganê kî vekim berçax mezin bikim. Ez çi dikim ana? Ez tenê mesela bi renga hinekî dilîzim. Hew, dixwazim ku rengê min xweşik derkeve, rengê ku ez dixwazim bi kar bînim. Piçek sor binî de. Wek eyn çawa ku ez firçê çêdikim ha ji bo em pê zanibin. Yanî hêdî hêdî me re nikar tiştekî li derveyê bike. Niha li cem me bala xwe dê ne ewr çawa derket. Niha ewrê min qediya. Ez werim ser îja çiya çêbikim. Çiya ana li dûr in û yek reng in. Ez dixwazim ku çiya hinekî diyar bi ku berf li ser e. Ez ê werim gav bi gav werim ser çiyayê ewilî Ev çiyayê hanê û zê werin firça xwe biguherînim. Yek bi yek em tiştekî narin em ê yek bi yek werin guhertinê tê bikin. Ez bera rengekî piçekî vekirî bi. Ez binarim ev renga baş e. Baş e ev renga. Firça xwe biçûk bikim. Ez hinkî mezin bikim. Em bêjin îro wek berf li serê çiyayê. Berf ana li serê çiya bi ez ê daxînim. Ez gelkî pir nakim ji ber Mesela siyê tarî ji wê alî alîkê ruhnî bi wextê aliyê ruhnî bi berf lê xwanî dike aliyê tarî gilkî lê nexwanî. Ez ê hêdî ka firça xwe hewlo dibînin ser wê bibim ji bo ku hûn dibînin wal cema xwanê dike bê çawayî ciyê ê ê ê nêzîkî tavê bi dibê ku piçekî ta xwanê bi. Anha dibînin hêdî hêdî li cem me mesela berfê wan xwanê dike ez giştikî danagirim hema hêdî kawlo destê xwe dêmê ta ku xwanê bibe firça xwe bigerînim bikim vî rengî. Ez werim piçekî bera pirtiqalê jî wer ser. Ji ber ku tav lê dayî. Niha cem baş ez bar dikim. Ana wilo. Şiklê çiya bine bala xwe dên çawa derket. Ez yarim îca ê aliyê dinê jî. Ew jî li vî alî. Li vî alî jî ez ê dadigirim bi hinek berf. Ew li cem min baş e. Niha ez ê werim a di dua. Ev ya. Ez dîsanê werim reng jî rengê xwe biguherînim. Ana ev reng e. Li cem min ez ê hewlo bikim. Werim ser piçekî vekirîtir. Ew jî hêdîka wilo mesela berfê hema xwanê bike. Û hinekî werim pirtiqalî jî dînim ser. Tarî dikim. Bînin. Mesela ruhniyê, tariyê. Halul cemê baş bû. Werim ser ya dawî. Qata dawî. Û ez werim ew jî rengê xwe Belê Luqman hêdî hêdî dîmen bi xweşî derdikeve êdî xuya ye ku. Ere Ferat belê. Niha tu dibînî çawa em tariyê wan dilîzin. Mesela rehniyê û tariyê ez wê êdî êdî serrast dikim û hinek berf êdî xelas dibe û ez ê werim dara çêbikim. Piştî me dar çêkir êdî wê ewrê me xwanê bike wê dar jî xwanê bikin. Tenê ji bo rengayê wek me got bala xwe dayê vê carê me firçe gelek bi kar nanîn me xwest ku bera karekî rehet be ez tenê firçak ez bi kar tînim. Em dibîn çawa çawa derdikeve li cem me. Hêdî hêdî şiklê wê ji min re şiklê çiya ana baş xwanê kir. Ciyê dûr biçekî tarî bikim. Hewlo di nav bera wê re. Wek çawa me re qilemê çêdike rastî ev wilo yê. Niha ez werim çi bikim? Ez ê ja dara çêbikim. Ma ewrê xwe çêkir ez ê dara çêbikim. Dar werim qatek nuh werim ser a şeşa qatek nuh çêbikim ji ber ku bera li halê wê be û ez ê rengê tarî bineqînim rengê reş û firça xwe jî zirav bikim dara çêbikim. Dar li vî alî ne. Wisa. Niha me dar çêkir ev xelas nebûne. Hewloyiya niha carê me an ez ê siyayê çê bikim. Ez ê werim firçak nê bineqînim. Herim ser artistic û ez werim ser Leatherwood. Ez ê werim ser wê me ana neqand û ez werim hêdî dî firça ez da ez şaxê wê çê bikim îja. Pelê wê û şaxê wê çê bikim. Hêdî hêdî ez destê xwe çawa dikim hewlo dimotînim. Çaxa biçûkirî dibên çawa derdikevin. Ferhat bi dilê te hêvî dikim. Belê bi rastî ez ewsa bêdeng bûm ji ber wê ku ez jî dinirim Luqman. Mêjiyê min ser ew ê ye. Luqman sebebekî wê heye ku reş e. Ez ji ber got pêşî de yê mesela e. Mesela got rixniyana li kî datî li paş erê paş. Ew gerek bê berçawa mirov ku fam bike ez niha difikirim. Belê. Demê ku jê dinirim fam dikim çima Dar ku kesk in bi xwe çima gerek reş bibe mesela li vir mesela rûnahiyê ye ku gerek hertim dema ku ewsa şêwekarî çêdibe wan tiştayê jî mirov. Gelekî girîng e bi rastî xebera te yî te tiştekî baş got. Mesela rûniyê gelekî muhim e di kar de divê ku yek zanibe çawa xwe tê li pêş be xwe tê li paş be ji ber ku rûhnî ana ji paş de tê ro dera ava li wî alî. Divê pêşiya wê tarî be. Bîn niha darê me jî hêdî hêdî ez wilo bilez bera çê bikim ji ber ji ber demê hema bilez ez ê wilo wan derana çê bikim. Û mesela piçekî zê ser ana renga jî piçek rengê din jî têxim nav ji ber ku nek tarî tarî ji kêleka wê kêleka şaxê wî ruhnî giyaştî wê. Lê ber ez xelas bikim. Yani merek kari gelek tişta çê bike ji bo hûn pê zanibin. Bala xwe bidêne ev wek tabloyekê ana ku ez firçê çê bikim jî bawer bik ew ê bi vî rengî çê bibe. Yanî alîkariya me re gelekî dike û dihêle bi awayekî xweşik jî me re karibe sûdakê ji karê xwe bigire û me re bi kêfxweş jî pê bibe bi rastî. Wextê ku me re tiştekî bike dibînin. Ew kesanê ku dîjîtal bi kar tînin hêvî dikim ku pirsê wan hebe bêjin û ez ê gelek kêfxweş bim ku alîkariya wan bikim rastî. Ev mesela teknîkê yan firçe ji corekî ji firça hebe tiştekî taybet hebe bera pirsa bikin. Bala xwe denê bê çawa bû niha li cem me ew darê me hêdî hêdî Çêbûn. Ez ê vê de piçekî hewlo tarî bikim binê wan bi eynî firça xwe. Hewlo tarî bikim. Û zorim piçekî reng biguherînim min ha. Zorim rengê veraqe piçekî kesk be. Ev kesê keskê tarî. Nakşaxa piçek guhertin. Bera reng têkel bibin. Ne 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 gişî, ez gişî danagirim. Tenê hema wilo ji ber ku xweş e ku ew rengana derkevin, rengê piçekî kes jî derkev tê de. Dengê qelema min tê wez çawa ez li ser dixînim, ser ribê wê dixînim. Wek Ferhat got tarî lê belê piçekî dixwazim hinekî ji alîkî de xwanê bibe. Baş, we dît bê çawa çêbû. Niha ez çawa bikim? Ez dixwazim îja refleksiyona wê yanî li ser rûyê erdê pêşî ez werim ewr ez karim biqulpînim, ez karim çê jî bikim. Bera di bala we de be. Mere kare biqulpîne ev çiyayê ev sûretê hanê ji ber ku av niha vala ye tiştek tê tune ye ez dixwazim sûretê avê Te dî av çawa wek neynikê tiştê ku li jora wê na giştik di rûye derdikeve. Ez karim van çiyana, çiya û ezman giştikê bînim bikim yek qat. Ka zor im çawa bikim? Ez niha çiyayê xwe ez ê ezman pêşî bînim. Ezman cem yek e, ez ê bêjim bera bibe di du. Û ez ê werim select bikim û jêr bêjim biqulp aliyê dinê de wê bikişînim ana fiyalê. Lê çima derneket? Ji ber ku Ez divê bînim avê de. We dît bê çawa bû? Niha min anî bin wê. Ez ka hîn jî hîn jî ez karim. Ewlo baş. Û ez çêkî werim firça xwe, firça xwe bineqînim, biwerim ser ya berê ya airbrush û ya medium. Û ez hinkî rengê zer dibînim li qiraxa wê. Hewlo. Ana ji xwe dar mayî. Çiya wan ma ez ê çiya jî bînim. Niha ez ê werim Çiya. Çiya em karin bikin yek ez ê bêjim ya binî ji min wê bi a du bi du wê girê bid. Bi du wê girê bid. Ana çiya bûn yek perçe. Ez ê çiya jî çi bikim? Ez jê bêjim ji min re duplicate û wê bikim biqulpînim. Min qulpand çiyayê xwe. Ez çiya bînim jor. Wilo lê çi ana lazim e divê ku ez rajêmê. Gelek ciyê ê zêde ji ber axê ji ber ji ber avê ha ciyê zêde ez rakim. Ez çiya çi bikim ana? Çiya piçekî zelal bikim. Ev ya hanê. Bi vî şiklî zelal kir. Û ez karim li vê de ew gaziyan blower heye ez werim gaziyan blower ez wê piçekî têkel bikim. Dibînin hê dîka aholo bera piçekî xwanê bi suretê. Xwedî çawa bû. Ew jî çû. Niha çi çi ma dar ma. Ez werim darê xwe jî jêr bêjim duplicate û zê rêd bikim. Min qulpand ez ê aholo darê xwe bînim vê de. Lê dixwazim bira ev têkev bin ya din. Avê şêwazî li cem me darê me jî çêbûn bes dar hûn gelekî derketin. Ez ê werim wê zelal bikim. Bira piçek jê xwanê bi û dîsanê werim kwî de gaziyan blower û wê piçekî têxim nav dû de reflectiona wê bera xwanê. Aholo baş ji min re. Û ez ê werim ser ya avê li vê de ka av gola avê. Sera yekê dixwazim ku rengê veya piçekî spî hinekî alvê de dakirim. Belê li xwe di heman demê de Rozê Evînê dibêje ez 11 salî me ez bi babê xwe re dibêje silav dişînim û ez dixwazim zanibim ku kîjan applicationê hûn bi kar tînin ji bo wê bernameyê. Belê Firat dikare me got Procreate gelek silav ji bo Rozê re. Em applicationekê li ser. bêjin iPadê bi kar tê, ser tablêta bi kar tê navê wê na Procreate e. Procreate, Ferhat belkî dikaribe Belê, niha ez karim bidim nîşana wan Luqman. Ji ber ku hûn nas bikin bê ka çi ye. Procreate, karin herin ser malpera Procreate wê dagirin bes tenê heya we hebe. Application gerek bê sendin pereyekî pir kêm e. Em naxwazin reklamê ji wê re bikin tenê ji ber wê ku em li bernameyê wê bi kar tînin. Hûn karin herin û Pro Create jê re dibêjin. Li wê derê karin download bikin bernameyê ku karibin bi kar bînin. Ew jî malpera fermî ya wê applicationê wê softwareê ye. Pro Create. Luqman ez têm vedigerim cem te. Gelek spas, ez hêvî dikim ku ew baş be. Bernama gelekî baş e, yanî em bi kar tînin wek Ferhat got em reklamê jê re çênakin lê belê bi kar tê û gelekî îmkanê wê zêde dikin rastî ji bo taybet ji bo hunera şêwekariyê yê. Ji ber lo em bi kar tînin Photoshop wan jî hene bernameyê din hene lê belê wana gelek têkel kirine yanî ji bo sûretayê jî ji bo hinek tiştê din ê. Ema ew Ev bername bi rastî bernamek xweş e ji bo karê hunerê, hunera şêwekarî me re kare pê dîzaynê jî çêbike rastî. Yanî wek we dît ana bêm çawa veya çêkir di nava nîv saetê de dikare tiştekî bi vî rengî çêbike. Ew alîkariyê dike. Hem yek jê ku destê me ê dixwe ê ji hunerê hez dikin dihêlin ku tu destê me re xurt bibe dikare skê çapê çêbike, me re kare pê şikla çêbike. Tu derket ji derve dikare ji xwe re sûretekî em bêjin wek skêç yan jî reşpelekê jê wergire. Kapiyekê dihat malê dikare kar bike. Dikare berî ku te her ser kevala xwe kesên hunermend li ser kar bikin karin pêşî carekê du cara li ser veya kar bikin berê ser kaxeta çêdikin. Ev wek kaxetekê yî wek defterekê yî dikare ser kar bike û wê bihêle ku destê me re xurt bibe. Him ji aliyê renga ve me re rengê xwe dipîve karin kîjan baş e nebaş e. Him destê me re xurt dibe him şikil li cem me re diyar dibe Dûrbûn, nêzîkbûn, him pîvana wê mezin, biçûk ewana gelekî alîkariyê dike ji ber lo baş e ku em xwe fêr bikin, heger ê li cem wan hebe, em xwe fêr bikin, di nav kar de hûn ê binerin çiqas e ferq heye wextê ku hûn li ser vêya kar bikin û hûn piştî wê naherin ser kevalê jî ji ber ku çav fêr dibe. Ev karê hanê ana min ev ev tablo bi dîjîtal çêkir rast e. Lê belê ana ku ez herim ser wextê ser kevalê jî çêbikim çavê min ezber kiriye. Ez zanim pê ka çawa çiya çilo ye, dar çawa ne, av çawa ye, ezman çawa ye û rengê wan jî. Bi teknîk piçek cudayî ji hevdu lê belê em bêjin bi awayekî giştî Ew rê û rêbazên wê wek hev done ji ber ku tu bi tiştekî ava dike, tişê dike, diafirîne û çav lazim e ku fêrî renga bibe. Erê rengê kompûter ne wek rengê birran e ji ber ku ji hevdu cuda yî lê belê tu fêr dibe ew rengê şîn çawa ye, çiqasî tona wê bilind be, nizm be, rengê sor û şîn gemdênên ber hevdu çawa dibe, rengê ji hevdu dixwin, rengê ku li hevdu tên ewana giştik alîkariyê dikin li ser vê de me re kare baş xwe fêr bike û wê alîkariyek mezin dide me re bi rastî ji bo kar. Ez hêvî dikim ku baş be em em yanî em ez hewl didim rastî heya ku ji min tê ku ji wer asan bikim. Gelek tişt li ser dibin ana gelek guftugo li ser dibin birnameyê pir mezin çêdibin li ser van tiştana. Ji bo me Kurda hîn gelekî pêş neketiye ez jî dixwazim ku bibim beşek jê Em alîkariya we bikin di nav civatê de, civat sûdakê jê bigire taybet ji bo xelkê me di nav malbatê de gelek alîkariyê bi wan re bibe zarokê wan ew bi xwe jî karin fêdakê jê bibin. Belê Ferhat? Belê. Ferhat sûreta me xelas bû. Çi tu dibê çi? Pir xweş bi rastî pir pir xweş derket. Ez dixwazim temaşawan jî Belê. Luqman ji me re bêjin li beşa komentê eger ji me re binivîsînin ka Çawa bû wan çawa dibînin rexneyekî heye ji me re bişînin pir baş dibe pêşniyazekî wan heye. Luqman heta eger komentekî ji me re bê em herin timelapse wê jî bibînin. Ez têm ser şaşa mezin ku ka em timelapse bibînin ku destpêkê heta dawiyê çawa hat çêkirin. Pir balkêş e ez dibêjim kemê kêmî saetekî û kêmî 40 deqan Dîmenekî ewsa li forma realîzmê Luqman rast e hinekî bi xeyal jî çêkir. Erê lê bes ew bingehê wê yanî ew in. Bingeha realîzmê ye ku dibînin. Mamosta Hozan Hozan Birader dibêje dest xweş gelekî xweşik e. Luqman Selo dibêje û ez bawer im Rozê ye bi fransî dinivîsînê dibêje. Gelekî spas ji bo wan agadariyan. Pir baş bû Luqman. Me dît. Belê. Ew jî time lapse a wê bû pir xweş bû bi rastî. Dîmenekî pir xweş, xwezayekî pir xweş derket. Belê Ferhat. Luqman axaftina dawî ez tînim Spas, ez spasiya te dikim, rastî spasiya te dikim bo alîkariya te û spasiya kesê ku me temaşe dikir û ê ku silav ji me re şandin, silavê me carek din ê ji wan re. Hêvîdar im ku ew tev di baş bin, kesê ku me dibînin û kesê ku li me guhdar dikin û ê ku me diçopînin silavê me ji teva re. Hêvîdar im ku tenduristiya we berî her tiştî baş be û hûn sûdakê ji van bernama bigirin. Çi pirsê we hebe jî hêvî dikim ku bi dilekî xweş û bi asan hûn bişînin. Ez ê gelek kêfxweş bim ku bim alîkariyê we. Ez bi rastî jî dibêjim ew tiştana ez bi we re parve dikim. Ez ne wek mamostakî xwe diyar dikim. Em bi hevdû re parve dikin da ku em karibin van tiştana têxin nav civata xwe de û tiştên ciwanî baş biafirînin. Dawiyê di silav ji her kesî re tenduristiyek baş dixwazim, bimînin di xweşiyê de. Belê spas Luqman heta roja sêşema bê û weşanekî nû ya zindî hunera şêwekariya dîjîtal bi pêşkeşkirina hunermend Luqman Ehmed bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.